Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke ve bihamdike adede halqike ve rida'e nefsike ve zinete arşike ve midade kelimatik ve nusebbihuke bi cemî'i tesbihati enbiyaike ve ewliyaike ve melaiketik. Temaşevanên hêja hûn tev bi xêr û ser çava hatin ber ekranên xwe di bernameya Nûra Dilan de careke din em bi hevdû re ne ku di vê bernameyê de em di derbarê heqîqetên îmanê de, di derbarê heqîqetên Îslamê de diştexilin û em bi hev re guh didine Seydayê Bedîuzzeman, em guh didine Rîsaleyên Nûr û ji tefsîra Rîsaleyên Nûr xeyret dikin da ku em heqîqetan, da ku em heqîqeta eşya, heqîqet û mahiyeta eşya û kaînatê xweş fêm bikin. Belê, Xwedayê Teala çav dane me, Xwedayê Teala guh dane me, Xwedayê Teala dest û pê dane me, Xwedayê Teala eql û fêhm daye me, Xwedayê Teala ruh û qelb daye me, lê belê 1100 mixabin ku em pir caran nikarin ji van dayînê Xweda îstîfade bikin, em pir caran nikarin ev tiştên ku Xwedayê Teala dane me, em pir caran nikarin li gor heqê wan ji wan îstîfade bikin, li gor armanca ku Xwedayê Teala ev dane me, li gor wê amancê em vana bi kar bînin û em vana îstîmal bikin. Înşallah em hêvîdar in ku bi guhdana van heqîqetên îmanê, bi guhdana van heqîqetên ku Seydayê Bedîuzzeman îfade kirine, bi guhdana van heqîqeta ew ê çavê me çêtir bibînin, ew ê guhê me çêtir seh bikin, ew ê dest û piyê me çêtir bigirin û bimeşin, ew ê eqlê me, fêma me, qelbê me çêtir fêm bike, tê bigihê û ji aliyekî ve ew ê di manewiyat û ruhaniyeta xwe de van heqîqeta bide nîşandan temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja me got Xwedayê Teala ev qas tişt dane me lê belê 1100 mixabin ku em nikarin bi heqî bi kar bînin, îstîmal bikin, ma gelo ne wisa ye? Heqîqeten li dora me hebûneke muezzam heye. Xwedayê Teala der û dora me hemî bi mezinatiya xwe, bi xweşikiya xwe, bi îkram û îhsanên xwe, bi cemal û kemala xwe, bi muhebbeta xwe, bi merîfeta xwe Xwedayê Teala der û dora me hemî pêçandiye, lê belê ji ber ku em nizanin binêrin, em nizanin bibînin, pir caran em dinêrin jî lê belê em nabînin, em seh dikin, em dengê bilbilan seh dikin, em dengê ba seh dikin, em dengê birûska seh dikin, em dengê av û çema seh dikin, lê belê em nizanin fêm bikin bê ka ev bilbil çi dibêjin, ev ba çi dibêje, ev birûsk çi dibêjin, ev dengê vê ava ku bi xuşîn diherike çi ji me re dibêje, an dengê sirsira, an dengê heywanat û evan hebûnên din ku li der û dora me ne çi ji me re dibêjin, 1100 mixabin ku em bi rastî nikarin ji zimanê wan fêm bikin. Temaşevanên hêja heger em ji zimanê kaînatê, em ji ziban zimanê vê hebûna ku li der û dora me em pêçandine, heger em ji zimanê vê hebûnê fêm nekin, naskirina Xweda ew ê ji bona me bibe zehmet, em Xweda bi heqî jî nas nakin. Çima? Lewra Xwedayê Teala her tiştê ku çêkiriye, kiriye wek derenceyekê, kiriye wek pace û pencereyekê ji bona ku em di wê pace û pencereyê de Xwedayê xwe, Rebbê xwe, Xaliqê kaînatê, Aferînerê erd û asîmana, Xaliqê erd û asîmana em Xwedayê xwe, em Allah Subhanehu we Teala nas bikin. Lê belê wey li halê me însan ku em di xefletê de ne, çavên me di xefletê de ne, guhên me di xefletê de ne, eql û fêma me, qelbê me, pir caran zimanê me jî di xefletê de ye û em nabînin, em Xwedayê xwe baş nas nakin. Ma gelo Xwedayê Teala haşa em bela sebeb şandine vê dinyayê? Xwedayê Teala bela sebeb ev qas tişt dane me? Xwedayê Teala ev tiştên ku daye me ma gelo ji bona wan wezîfeyek teyîn nekiriye? Haşa Xwedayê Teala ma ne hekîm e ku bi hikmet îşên xwe bimeşîne. Haşa Xwedayê Teala ma qey em ê bi exlaqê xwe, ma qey em ê bi gav û meşa xwe em ê Rebbê xwe îttîham bikin. Her weke ku Xwedayê Teala bi ebesê îştîgal kiriye, Xwedayê Teala ebes çêkiriye. Na nexêr, divê em, temaşevanên hêja, divê em heşê xwe bidin serê xwe, divê em binêrin û bibînin, divê em seh bikin, guh bidinê, seh bikin, divê em fêm bikin, divê em di qelbê xwe de hîs bikin van heqîqetên mezin, van heqîqetên bilind, da ku em nêzîkî Xwedayê Teala bibin, an na, an na Xweda bistirîne, dunya me jî û axireta me jî ew ê ji bona me bibe xesaret. Temaşevanên hêja naxwe kerem kin em dest bi nêrîna ayetên Xweda bikin, em di pace û pencereya kaînatê de li Rebbê xwe binêrin. Paceya ewil em paceyekê vekin û di vê paceyê de binêrin. Paceya ewil temaşevanên hêja bila ev hisiyata ku Xweda xulq kiriye bila ev hisiyat be. Çi ye ew hisiyat? Tê gotin ku her xwediyê kemal û cemalê, her xwediyê kemal û cemalê dixwaze kemal û cemala xwe di ayîneyên muxtelîf de bibîne û bide nîşandan. Kemal û cemal ji ber ku elhemdulillah em miletekî musulman in, tebîrê îslamî ji bona me ne zehmet in, em dizanin bê ev tebîrên îslamî têne çi manê. Kemal mukemmeliyet e. Kemal tiştekî ku di xweşikbûna xwe de, di temambûna xwe de kamil be, kêmasî tê de tune be. Û cemal jî xweşikî ye, zarafet e, letafet e ku însan bi nêrîna wê kêfxweş dibe lezzetê distîne. Temaşevanên hêja paceya me ev e. Her xwediyê kemal û cemalê, dixwaze kemal û cemala xwe di pir ayîneyên ji hev cuda de, di pir ayîneyên muxtelîf de bibîne û bide nîşandan. Binêrin em ji bona xwe bifikirin. Em însanê ev qasî biçûk di nava vê kaînatê de. Em însanê ev qasî aciz. Em însanê ev qasî bi kêmasî, naqis. Binêrin em di xwe de bifikirin, dema ku kemaleke me hebe, dema ku li gora xwe em dibên mukemeliyeteke me hebe, em dixwazin wê mukemeliyeta xwe bi xwe bidin nîşandan. Ev senet û hunereke me hebe, em dixwazin wê senet û hunerê tetbîq bikin û li wê senet û hunera xwe binêrin û pê kêfxweş bibin. Ma qey ne wisa ye? Em zanibin resmekî çêkin, menzereyekê teswîr bikin, em wê menzerê teswîr dikin û em li teswîra xwe dinêrin em dibên maşaallah çiqas xweşik çêbûye. Heger em zanibin stranekê binihurînin, em wê stranê dinihurînin ku Xwedayê Teala dengekî xweşik daye me, em bi wî dengê xwe yî xweşik, bi wî dengê xwe yî zelal em wê stranê dinihurînin û Wexta guhê me ew ê strana ku bi wî dengê xwe em dinihurînin seh dike, kêfa me tê, em lezzetekê jê distînin, em dibên maşallah çiqas xweş em dibêjin. Car car, heta pir cara ez pê bawer im ku pir kes ji xwe re terennûm dikin. Ji xwe re terennûm dikin û bi wê terennûma xwe kêfxweş dibin. An ji destê me nivîskarî were em dinivsînin. Em karibin kitêbekê binivîsînin, em kitêbekê dinivîsînin, em karibin helbestekê binivîsînin, em helbestekê dinivîsînin, em karibin mekîneyekê çêkin, wek bi awakî îcad bikin, wek bi awakî keşif bikin, em wê mekînê çêdikin. Em karibin şifêriyê bikin, em erebakê bi kar bînin, em wê erebê bi kar tînin û bi van kirinên xwe, bi van fi'lên xwe, bi van kemalên xwe, karibûnên xwe, Bi van qewet û bi van ji heqderketinên xwe em kêfxweş dibin temaşevanên hêja. Me got paceya me ev e, naxwe kerem kin. Em di vê paceyê de Rebbê xwe nas bikin. Temaşevanên hêja, Xwedayê Teala beriya ku hemî hebûn were wicûdê, beriya ku Rebbul Alemîn, Rebbê erd û asîmanan, Beriya ku Rebbê min û te, beriya ku Rebbê me hemî însanan, me û vê kaînatê bîne wicûdê, beriya ku Xwedayê Teala xulq bike, biafirîne, hemî kemal û cemal li cem Xwedayê Teala hebûn ji xwe. Xwedayê Teala ji xwe ji ezel xwediyê kemal û cemalê bû. Xwedayê Teala ji xwe ji ezel xwediyê hemî xweşikahî, xwediyê hemî mukemeliyetan bû. Xwedayê Teala Kerîm bû, Xwedayê Teala Rehîm bû, Xwedayê Teala Rezzaq bû, Xwedayê Teala Mun'îm bû, Xwedayê Teala Şafî bû, Xwedayê Teala Cemîl bû, Xwedayê Teala Mutekebbîr bû, Xwedayê Teala Musewwîr bû, Xwedayê Teala Alim bû. Temaşevanên hêja hemî xezîne li cem Xweda hebûn. Tu kêmasî, tu noqsaniyet weke mîsqalê zerre tu noqsaniyet Di meznatiya Xweda de, di mukemmeliyeta Xweda de, di xweşikahiya Xwedayê Teala de tune bû. Ji lew tê rîwayetkirin ku Xwedayê Teala gotiye, Kuntu kenzen mexfiyen, Ez wek xezîneyeke bi dizî bûm, xezîneyeke veşartî bûm. Fexeleqtul xelqe liyerîfunî. Xwedayê Teala Li gor rîwayetekê gotiye, Ez xezîneyeke veşartî bûm, min hemî mewcûdat, hemî hebûn, yanî ji gul û çîçekekê bigirin heta kevirekî, heta giyayekî, heta avê, heta însan, heta erd û asîmanan, heta dar û ber û lat û leman, Xwedayê Teala hemî hebûn çêkir ji bona çi? Temaşevanên hêja, Fexeleqtul xelqe, Xwedayê Teala hemî hebûn hemî xelq çêkir, liyerîfûnî, ji bona ku Xwedayê Teala bê zanîn. Me got çi? Me got Xwediyê kemal û cemalê dixwaze xwe bibîne û bi dîtina xwe lezzetê distîne. Ji ber vê yekê ye em pir caran di pir ayîneyên ji hev cuda de, di pir ayîneyên muxtelîf de, Di pir neynikên muxtelîf de, di pir eyneyên muxtelîf de em li xwe dinêrin û bi çêkirina Xwedayê Teala digel ku ne ji me ye jî, digel ku ev kemala ku Xwedayê Teala daye me, ev cemala ku Xwedayê Teala daye me, ev dest û rû û dev û bêvil û guh û porê ku Xwedayê Teala daye me, digel ku ne ji me ye jî, digel ku ne bi xwesteka me jî bi vî awayî hatiye teswîrkirin, Sûret û şekil hatiye dayîn, digel ku ne ji me ye jî, lê belê em lê dinêrin û em pê kêfxweş dibin, temaşevanên hêja. Haşa kêfxweşbûna Xwedayê Teala, lê nihêrtina Xwedayê Teala, lezzetstandina Xwedayê Teala ne wek a me ye. Belkî ev hisiyata ku Xweda Xwedayê Teala daye me, wek derencekê ye, em bi vê derenceyê derdikevine, Derdikevine ciyê ku em karibin hikmeta Xweda fêm bikin, em derdikevine wê meqamê. An na haşa summe haşa Xwedayê Teala bi tu awayî naşibehe tiştê ku çêkiriye. Çawa temaşevanên hêja, çawa nivîskarê vê pirtûkê, nivîskarê vê kitabê naşibehe vê kitabê, her wiha ê ku însan jî çêkiriye, ew Rebbê ku em jî çêkirine naşibehe me. Rast e, wî em çêkirine, hemî zerreyê me, hemî neqşê me ji aliyê wî Rebbî ve hatine çêkirin ku ew Rebb muzeyyin e, musewwîr e, ji aliyê wî Rebbî ve hatine çêkirin, lê belê haşa summe haşa ew Rebb ne wek me ye, divê em bi vêna baş bizanin temaşevanên hêja. Naxwe me got Xwedayê Teala xezîneyek Bê kêmasî bû, ew xezîneya bê kêmasî, ew sifat û ismên Xwedayê Tealayî bê kêmasî, ew hemî mukemmeliyet û xweşikî, Xwedayê Teala kaînat, hemî hebûn afirand, hemî hebûn çêkir, ji heta stêrk û tavê, heta fezayê û heta dinyayê, Xwedayê Teala hemî hebûn çêkir û Xwedayê Teala bi dîtina meznayiya xwe Kêfxweş bû lezzet stand. Xwedayê Teala di xulqiyeta xwe de, Xwedayê Teala di xelqkirina xwe de meznatiya xwe dît. Ev yek meriv dixwaze kemal û cemala xwe bibîne. Xwedayê Teala jî bi çêkirinê dît, bi xelqkirinê, bi afirandinê Xwedayê Teala kemal û cemala xwe dît temaşevanên hêja. Nuqteyeke din, meriv dixwaze di ayîneyên ji hev cuda de bibîne. Ayîneyêne ku mezin nîşan didin, ayînene ku biçûk nîşan didin, ayînene ku her yekî bi rengekî ciyawaz, bi rengekî cihêreng nîşan didin, rengê sor, rengê kesk, rengê mor, rengê zer. Meriv dixwaze di pir renga de bibîne, temaşevanên hêja, Xwedayê Teala di hemî renga de mezinatiya xwe tecellî kir. Ism û sifatên xwe tecellî kirin. Nuqteya duduya temaşevanên hêja,. Xwedayê Teala xwest ku ew ê kemal û cemala xwe bide nîşandan. Çawa nivîskarekî ku kitabekê binivîsîne dixwaze ew kitab bê xwendin, digel ew dixwîne û bi kitaba xwe lezzetê distîne, ew nivîskar her wiha dixwaze ew kitab ji aliyê hineke xwe yî eqil ve, ji aliyê hineke xwe yî şuur ve, ji aliyê hinek însanên ku bîr dibin ve ew kitab bê xwendin, her wiha temaşevanên hêja Xwedayê Teala jî xwest ku ev kitaba Bê hed û hîsab, ev kitaba bê serî û bê binî, ev kitaba muezzem, ev meznatiya Xwedayê Teala, ev xweşikahiya Xwedayê Teala bê xwendin. Xwedayê Teala xwest ku ev mukemmeliyeta wî bê dîtin. Temaşevanên hêja. Ji bona ku bibînin. Ji bona ku bibînin temaşevanên hêja, Xwedayê Teala Mexlûqekî wisa çêkir ku xweyî eql û fikr e, xweyî şuûr e. Yanî ne wek kevirekî ye ku bîr nabe tu tiştî. Yanî ne wek darekê ye ku nikare eql bike bifikire. Yanî ne wek biborin ne wek heywanatekî ye ku nikaribe bifikire, bîr bibe, binêre, bixwîne, ku nikaribe fêm bike. Xwedayê Teala mexlûqekî wisa çêkir ku karibe binêre, bibîne, bixwîne, fêm bike, bîr bibe, bifikire. Xwedayê Teala însan çêkir. Xwedayê Teala em çêkirin. Naxwe sebebê çêkirina însan çi ye? Sebebê çêkirina însan, sebebê çêkirina me, Sebebê hatina me yî dinyayê naskirina Xwedayê Teala ye temaşevanê nêj. Naskirina ezameta Xwedayê Teala ye. Naskirina xweşikahiya Xwedayê Teala ye. Dîtina Xweda ye. Divê em Xweda bibîn. Ev Rebbê ku ti bi qederekî ku nayê hed û hîsabê xwe tecellî kiriye. Ew Rebbê ku Saltaneta hemî hebûnê, saltaneta hemî tiştî di destê wî de ye, sultanê mezin ew e, ew Reb ji bona ku însan wî nas bike, mezinatiya wî nas bike, siltaniya wî nas bike, padşahiya wî nas bike, milkiyeta wî nas bike, Xwedayê Teala însan çêkiriye, eqil daye însan, Ruh daye însan, qelb daye însan, fêm daye însan, meraq daye însan, pirs daye însan temaşevanên hêja. Û însan divê vî Rebbê mezin, divê Xaliqê erd û asîmanan ji zerra bigirin, ji zerreyên ku bi çava nayên dîtin, bi mîkroskoba têne dîtin bigirin, heta seyareya, heta stêrka temaşevanên hêja, Ew Xwedayê ku ev hemî çêkirine, Xwedayê Teala xwestiye ku însan xweyî şuur û xweyî eqil ku bi çavê xwe dibîne, bi guhê xwe seh dike, bi eqlê xwe bîr dibe, fêm dike, Xwedayê Teala xwestiye ku ev însan wî nas bike û li hember meznahiya wî, li hember xweşikiya Xwedayê Teala bê Subhanallah, Ya Rabbî tu ji hemî kêmasiya dûr e. Mîsqalî zerre kêmasiyek di te de, di sifatê te de, di ismê te de, di meznatiya te de nîne ya Rabbî. Divê însan Xwedayê Teala teqdîr bike, divê însan Xwedayê Teala tesbîh bike, Subhanallah bêje ku tu kêmasiya Xwedayê Teala nîne, divê însan Xwedayê Teala tehmîd bike, Elhemdulillah, ku ya Rabbî herî mezin û bilind û ê ku layiqê wesfê qenciyê ye tu e û divê însan Xwedayê Teala tekbîr bike temaşevanên hêja, Allahu Ekber, ku ya Rabbî ji te pê ve mezin tune ne, mezinê herî mezinan tu ye û bi vî awayî însan ji Xwedayê xwe re serî bitewîne, nêzîkî Xweda bibe, bi wê nêzîkatiya Xweda însan bi xwe bilind bibe. Meqam bi meqam, derence bi derence însan bilind bibe, di manewiyatê de nêzîkî Xwedayê Teala bibe û Xwedayê Teala piştî ku ev însan bîr bibe, bibîne, Xwedayê Teala nas bike, Ew ê Xwedayê Teala piştî vê heyata dinyayê ku nemayînde ye, fanî ye, rojekê ji destê me diçe. Piştî vê heyatê Xwedayê Teala ev însanê ku bi vî awayî wezîfa xwe bi cî aniye, Xwedayê Teala nas kiriye, dîtiye, serî jê re tewandiye, tekbîr kiriye, tesbîh kiriye, tehmîd kiriye, tehlîl kiriye, Xwedayê Teala ew ê vî însanî bixe cenneta xwe bi rûspîtî û em hêvîdar in ku Xwedayê Teala me hemiyan jî bi vî awayî wê bixe cenneta xwe bi rûspîtî temaşevanên hêja. Piştî navbereke kurt em ê careke din li huzûra we bin înşallah.